خالên rêkeftina Amerîkayê û Tirkiyê sebaretî navçeya aram hin bi hin diyar dibin ku niha behsaweyekê tê kirin dê wekî gava destpêkê navçeya aram ji serê kaniyê ta bi girê spî di wêrûberê de bê ava kirin. Li hemberî rêkeftina Amerîkî-Tirkî, partiyên enekesên razîbûna xwe didin nîşandan û bi gotina wan navçeya aram eger ne li jêr çavdêriyeka navdewletî be, dê metirsiya wê li ser pêşeroja Kurdan hebe. Em dibînin ew kûrayiya navçe aram û her wiha qetbûna wê ne teqsîma wê ne jî vî şêweyê hanê û kesên têda beşdar û xasatan dewleta Tirkî ne cihê rehetiyê ye ji ber tecrîba miletê me di Efrînê de li ber çavê me ye bê dewleta Tirkî îro çi dike di Efrînê de metirsiya me ew e got sibihê hat û Tirkiya diva nuqata da beşdar bê ew tiştê got li Efrînê rû dide lê navçe aram jî rû bide li cema metirsîkê şêdike. Ji aliyê xwe ve serkirdeyên Encûmena Sûriya Demokrat dibêjin her çi qas tanha xalên wê rêkeftinê bi giştî nezelalin, lêbidîtina wan di vê navçeya aram seranserî sînorê Rojava û Bakurê Kurdistanê li xwe bigire, wate ji çemê Feratê ta bi Dicleyê. Hûrguliyê li ser rêkeftina Amerîka, Tirkî di hemû di her sê babeta de jî hîn nezelalin, nehatine xuyakirin, yanî di cihên bi dizî de têne nîqaş kirin. Êma weka partiyên Mesedê em dibînin ku ev rêkeftin yan devera ewla ji Furatê heta bi Dicla bê. Ew devera ewla ne zêdeyî 5 kîlometra bê, divê di 5 kîlometra jî divê spayê Tirkî, leşkerê Tirkî divê deverê de nebe. Ew sînor bête parastin ji qîbelên hêzên yanî muraqebek navdewletî û heta bi alîkariya Tirkî jî ji bo ku dilê wê jî bikeve ceh de tê de bê. Navçeya Kûdê li ser dirêjahiya 100 kîlometran di navbera serê kaniyê û girê spî de bê avakirin û bi kûrahiya 5 kîlometran be li gorî daxuyaniyên hikûmeta Tirkiyê di demeke nêz de dê bikeve warê praktîkê de û li gorî plana wê rêkeftinê dê hêzên Sûriya Demokrat li gel çekên xwe yên giran 20 kîlometran ji sînor bi paş ve vekişin. Hin çavdêr jî dibêjin eger navçeya aram bi vê mîkanîzmê tevahî sînorê Rojavayê Kurdistanê li xwe bigire dê gelekî guncav be. Lê metirsî hene ku Tirkiyê bin pêkirinan bike. Candar Şernexî, Kurdistan TV, Qamişlo.